Serokê Giştî da Parê Zekeriya Yapıcıoğlu li Kocaeli'ye bi saziyên civaka sivîl re halbal hebdü. Di hevdîtinê de li ser meseleya Kanûna Esasiya nû hat sekinandin. Yapıcıoğlu di xebatên Kanûna Esasiya nû de bal kişan ser mühimtiya saziyên civaka sivîl û got. Dibe ji nav xelkê deng bilin bi. Beriya niha min gotibû dibe muhaqqeq Kanûnek Esasiya bi temamî a sivîl bêçêkirin. Ev yek îhtiyaca Tirkiyeyê ye. Beriya niha Serokkomar gotibû wê Kanûnek Esasiya nû bêçêkirin. Lê a niha deng jê nayê. Ji bo vê yekê jî dibe xel dengê xwe bilind bike. Yapıcıoğlu ger ev meseleya Kanûna Esasiya nû tenê ji Enqere, iqtidar, muxalefet û partiyên siyasî re bêhiştin wê ev merhale dirêj bi û wiha li beyana xwe zêde kir. Ev 10 sal digel hemû partiyên siyasî ji bo Kanûnek Esasiya nû di nav îtîfakê de jî Kanûnek Esasiya nû çênakin. Lewra li hevdû nakin. Lewra daxwaz û talebên her kesî cuda cuda ne. Car caran dikeve rojevê, lê dîsa ji rojevê radibe. Yapıcıoğlu di berdewamiya axaftina xwe de îfade kir. Ji ber vê yekê dibe daxwaz û talebên civakê wek bi dengekî bilind bînin ziman. Ji bo Kanûnek Esasiya nû ji bo taleb û daxwaza bên girtin, me gelek ziyaretên îstîşareyê tertîb kir. Em tenê nehatin Kocaeli'ye. Li memleket ji bo vê yekê ziyaretên cuda cuda li darxistin. Li van deran em bi temsîlkarên saziyên civaka sivîl re hatin bal hebdû. Me ji wan re jî gotin, taleb û daxwazê xwe bi dengekî bilind îfade bikin. Her wa bi partiyên siyasî re jî em hatin bal hebdû û fikr û ramanên xwe bi wan re jî parve kir. Yapıcıoğlu da axaftina xwe de ji bo Kanûna Esasiya nû balkişan mutabaqata civakî û wiha pêde çû. Ji bo vê yekê jî dibe ev yek di nav civakê de ji teref gelek kesan û saziyan me bê nîqaş kirin. Lê tê xuya kirin ku hinek partî tên bal hebdû û li gor li ser guhertina Kanûna Esasî disekinin. Derheqê vê yekê de metnek jî amade kirinin. Lê ev metin biraya giştî re natiye parvekirin. Ji ber vê yekê me fêm nekirî ku iktidar û muxalefet Kanûnek Esasiya nû çawa dixwaze. Yapıcıoğlu îfade kir ku hewceyê kesên dîndar li ser Kanûna Esasiya nû hêj bêtir bi hesas bin û wiha got. Heger vê carê Kanûna Esasiya nû bê guherandin û heger vê carê hesasiyet û daxwazên kesên dîndar di Kanûna Esasiya nû de cî negre, wê çaxê em Kanûna Esasiyeka heq û rast heta nîsalên rê jî bîr bikin. Heger em vê yekê neynin ziman, wexta Kanûna Esasiyek nû bê çêkirin, wê ji me re bê gotin ku wexta kanûn dihat guherandin, hûn li ku derê bûn. Yan jî wê bibêjin ku me Kanûna Esasiya nû guherand. Ev ne tiştekî rêveberiyê ye ku em 4-5 salan carekê vê yekê biguherînin. Em ê bi vê yekê re rû bimînin.